Roja eynî bîstî vê mehê duwem rîniştina dadgehê li dor keysa tîrorkirina pênc hevwelatiyên Duhokê li Dadgeha Mêrdînê birêve çû. Her çend di rîniştina êkê de her du tometbarên serekî danpêdan bi tawana xwe kiriye, lê ta niha dadwerî û kesûkarên qurbaniyan qenaet bi gotinê wan nekiriye. Lewma ev care jî keys êkla nebû û dadgeh bû 16 meha êk ya sala 2024 hate paşêxistin. Dihî daniştina duwê hate encamdan. Qeyda telefonê wan an bijnê sîstemê hate sêyê pênc sala. Nûke hêşta jêr pişkinînê heşta raport negehiştiye dadwerî her wesa sê kesê dîl vêrê digel tawanbarî şûl kirin. Ev sê kese bo me digiring in. Çunku ev sê kese ji nêzîk agedarî wî mucrimî bûyne, wî tawanbarî bûyne, ew ê li vêrê çûyî rojekê berî cerîmê çûye Tirkî, gel de jiyaye, gel de rabîne û rênişîne, gel de şûl kirîne. Ji ber hindê em dibêjin îfadê di van bo me digiring in. Her wesa ew kiçek sîleh veşaret bû, ew ew kiç jî hat û îfadeyê xwe dan li mehkemê. Ev biryara hemî hatine dan. Çiko ev muateyatê heyî û ev şêwazê kuştina wan û ev hemî delîlê tenê qenaet bo kesê neçêkiriye. Ji ber hindê yê dîf çin ya paşê xistî bû 16 heyva ê ku daniştineka dî bête kirin. Ji ber ku tawan bi şêweyekî pîşegerane hatiye encamdan û pare û zêrê qurbaniya jî li cihê xwe maye, Lewma kesûkarên wan dibêjin eve tawana diziyê nîne. Belku destek li pişt vê tawanê heye û ev tawanbare kirêgirtiyên layenekê dî ne. Hevdem metirsiya xwe ji wê çendê diyar dikin ku dibît rîniştinên dadgehê dirêj bibin û ev keyse bibîta safqeka siyasî û bikerên rasteqîne aşkera nebin. Ku em her du malbat, digel her du parêzerên me, digel dadwerî gehiştîne qenaetekî ku ev tawane ne tawaneka diziyê bûye, wekî da îtîrafatê di van tawanbarê serekî û qatilê serekî de. Ji ber ku cerîme, mesreha cerîmê mesreheka ya muhterif û profesyonel bûye, destê reş û plan bû darêştiye û kesek û etraf û kesan in pişt vê tawanê hene kewate bikuştinê ne hedefa serekî em em berev sizadana wan ve biçîn. Em wekû malbat et rijdîn et misirrîn et hemî jiyana xwe de di vê dadgehê de û û eger dadgeh jî encamê dirist jî jê nederketin çikî gelek cara keyseka dewlî ya bi vî şêweyê mezinê zexm muhtemel e Muhtemele welatê Tirkiye bikete safqek, muhtemele muxleq biket, muhtemele hindey qonaxa da pirawestînîtin. Ev metirsiyê ser hey. Her du bikujên pênc hevwelatiyên Duhokê bi navê Fa Elîf temen 43 salî û Eyn Kaf temen 23 salî, danpêdanê bi encamdana vê tawana hovane dikin. Lê kesûkarên qurbaniyan dixwazin rastiya vê keysê û layenê li pişt kirêgirtina van du tawanbaran aşkera bibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok. Pêşhatên niyên dadgehê.